Şandek ji Rêxistina Zaxo ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye bi serokatiya Hoşeng Semgemor seredana gora şehîd Welat Ebdulkerîm li Til Kibir li Zaxo kir tê de Semgemor gotinek li ser şehîdan pêşkêş kir. Bi rastî şehadet ni'metekî ya Xwedê ya Xwedê. Şehadet mû serfiraz kî mû miletê me dike. Şehadet mû ser bilind dike li cem xelkê. Şehadet dihêlê ku mû tiliya xwe bêxê çavê dijminê xwe. Mû dibêje dijminê xwe eve ez heme, ez ê li ber pozê te bim. Xwedê Teala gotiye çi însanê di ber axa xwe de û di şerefa xwe de bê kuştin ew şehîd e. Şehîd Welat di ber axê de jî hat şehîdkirin ew hevalên xwe yên şehîdên pêşmergên roj û di ber şeref û namîsê de jî hat şehîdkirin. Ji ber wê yekê em dibêjin şehîdê Kurdistanê. Şehîdê Kurdistanê şehîdê axê. Şehîdê şeref û namîsê yê ku şeref û namîsa Me teva parastî singa xwe kirî senger li ber axa Kurdistanê nehiştî ku dijminên însaniyetê, dijminên mileta derbazî axa Kurdistanê bin. Em vê şehadetê tevaya miletê Kurd pîroz dikin. Taybet cenabê Serok Mesûd Barzanî. Yê ku malbat û şehîd û miletê Kurd tev li cihê rêz û îhtiramê ne bî.